kes, şevp, keraset, faciayên vê dönemê zarokên me bu xabin bi vîya wayî digire gelek zarok sêwî dimînin, eğitim dimînin. Vêga me got bîstê mijdar yani îro haq û mafê zarokan e. Ji bo vê rojê ji bo diqqetê werekişandin ser vê yekê hevala me Hanife jî xebereke taybet hezir kir ka tê de çi heye rewşa hal û vaziyeta zarokên me çi ye li dinyayê rewşa wan wê çi bibe em bevdû re sêr kin. Selma tişkin da Türkiye'yi. Az 8 سال Türkiye'de mi? Tişkiri hatı? Amş Halep'e otnaver. Jiber çıtmun hatın Halep'e. Harp çebu am raviyon hatın. Peki niye geldin? Savaştan. Savaşı hatırlıyor musun o zaman? Biraz. Biz Suriyeli dedem baba motora koydu. Motor aşağıda koydu. Bom yaktı. Sonra çıktık. Türkiye Ligi'ye geldik. Peki niye geldin? Uçağa geliyor bir şey vuruyor sonra bir şey öyle Yani savaştan mı kaçtın? evet. Evet. Peki o savaşı hatırlıyor musun? Biraz. Şer, şewp, karesat. Zarokan ji malbatên wan dikin. Li gorî daneyên fona alîkariya ji bo zarokan ANTV Yekbûyî UNICEF'ê her roj 10,000 zarok sêwî dimînin. Li ser rêyê dinyayê zêdetirê 7 milyar insan dijîn. Di nava van insana da herî zêde zarok hene. Hejmara zarokê eğitim jî 140 milyonin. Lêbelê piraniya van ji mahfên zaroka yê navnetewî mahrum in. Zarokên sêwî geh li qada şerin, geh jî êrişkarên xwekûjin. Saziyên navnetewî destnîşan dikin û di 5 salên dawî de hejmara zarokan di şer de ji sedî 159 zêde bû. Ji sala 2012 vir ve li sî dewletî herî kêm 300,000 zarok darê zorê hatine şandin nav şer. Hin zarok jî bê kes derketine riya penaberiyê. Tenê koçberiya bi darê zorê na, birçîbûn jî tehdîdeke mezin e. Ji ber şew bobelat û guherîna îklîmê her ku diçe krîza birçîbûnê zêde dibe. Ev rewşê xuya dike dê xerabtir bibe. Li gelek cihê dinyayê bi milyonan zarok tî û birçî radizên. Gelekê wan di behran de xeniqîne. Ailem bebek hat verçevemek. Yani em birastî gelek dileme eşya bu görüntüye. Ailem dîsa bavê diyavî li dinyayê bû. Hebûn bi milyona gede hene ku dêw bavê wan tune. Vana yani tenê mane, bekes mane lazim e ku em destê xwe bigîjin wan. Em li wan xwe derdikevin. Em li wan xêr bikin. Ji bo navê em nikarin yani çavê xwe bigirin. Em lazim e ku hem çavê xwe vekin hem dilê xwe vekin li jiyana xwe da li wan. Hinek ji wan jî dikevine nav destê çetên sûcan.
gedekî ku sevî bimîne ana diçe dikeve destê xirava yani her tişt yani çi bêhşewe dikeve naz destê wan ji 28 milyon zarokên penaber aqubeta 7 milyon zarokî nayîzanî. 20,000 زیاده سویه آنا الوان مزدکن مگو به میلیون سویه هنه آنا 120,000 یعنی بر 400 میلیونی گلک کم رقمه کیه جبونا وی ام چقدر زیاده بکن وی رقمه جبونا ما باشتره çünkü سویه امانت سنجمر yani emanet peygamber منه. Türkiye li çar aliyên cîhanê ji bo zarokên sêvî dibe seferber. Dîsa li Iraqê, li Suriye mesela hem insani yardım yani çi bêhşewe ji bona ku insan jiyana xwe derbas ke çi yani xwarin bin cil bin îdanî mesela em ji bo îdanî ek dikin temin dikin em mekteba lûra vekirin ji bona ku gede lûra yani her bekî bu 11 sal lûra devam dike ji bona ku gede jî endî jiyana xwe berdevam bikin yani ser dinyayê ana 53 devletê de o Türkiye dahil em ji 120,000 zêde seviye em bi taybetî diçin alîkariyê dikin ji bo nawan. Hem velat xwe de hev tebera Afrika de Arakan de ma sevkuro hem aileyên ma oynêne ma hem eğitimin ilgilenmiş beni talim terbiyeyin ma don. Saziyên sivîl ên civakî alîkariyê didin zarokên eğitim. Ma misafirperver yo velatu yani ma insaniyete ma misafirperverliğe ma bir dünya zona ay semedin milleta harra ramana yana eta genelde yana memleket ma yani. Zêde li Afrika'ya hene li Asya'ya yani li Balkanları em usa bejine baştır be yani li kîjan devletê ku herb hebe ya nexweşînekî zêde hebe ya mazlûmtî hebe em lûrane. Hemû hewcedariyên wan tên temînkirin. Maeta caymat sahip gado maeta hem talim terbiye gadoma ilgilenmiş beni, vendişilma ilgilenmiş beni. Malum hem ders Türkiye donda, hem ders Arabi donda. Yani hem aile gado mesela ma Van'da mayonin done, ma ders don mayoninizi. Zaten her aş ma düzenli olarak ma gıda erşavin aile. Ma cilo donda, yani ma aile tamamen ma ilgilenmiş beni. Kaydin bir mahet esti. Ma düzenli olarak her aş ma şon ziyaret gelin. Türkiye her roj behter li zarokên sêvî xwedî derdikeve.